Navê Partî Demokrat Kurdistan Sûriya rêxistina Duhok Faydê îro salvegera sêyemîn ya her du şehîd û lehengên me Şehîd Îsmaîl û Şehîd Hemdî. Salvegera sêyemîn îro em li bîra xwe tînin û wefadarîgî îro me serdana malbatê wa kirine ser saxê ji wa re û ji xwe re û ji tevayî miletê xwe re dixwazin. Heqîqet em çend ser şehîda baxêvin, em bêjin em ê nikarin dilobikî ji xwîna wa heqê wê û berhemê xwîna wa em bidin aniyê. Lê em dikarin bêjin miletek xwedî şehîd sedsaliyên çûyî de heta wek îro bo hemî miletên cîhanê. Em bawer in û em dibêjin jî û em tekîd dikin belkî tu mileta qasî miletê kurd şehîd danenîne. Seriya azadiyê ji bo rêzgerkirina û azadî xwe azadikirina miletê kurd. Ev herdu şehîdên he û hemî şehîdên Kurdistanê xwîna xwe rijandine ji bo vêriya azadiyê. Em zanin dara azadiyê bi xwîna şehîda tê avdan û xelkên dinyayê hemî jî bi vê rê giyana armanc û azadiya xwe û serxwebûna xwe. Miletê Kurd ne şerker e lê wextê li ser tê xertkirin ev miletê berxwedanîgî mukum dikarin bigen. Miletê dikare şehîda pêşkêş bike û xort û ciwanên Kurd wextê tên sengera de mêranî û pehlewanî dîfa û berevaniya xaka xwe dikin ew milete wê jiyan bi wê wê herdem berxwedanî bî heta bigî mafê rewayê gelê Kurd. Gelê Kurd. Ji ber wê jî em şehîdên xwe, dastanên wa, kar û xebat û nîdala wa wê di dilê miletê me de bin, wê di dilê me hemiya de bin. Ev xwîna wa û ev berhemê xwîna wa wê rojgî ji destê me ve wê bên pêkanîn avakirina Kurdistanê. Taybet leşkerên roj û hemî şehîdên Kurdistanê, şehîdên leşkerên roj û şehîdên Kurdistanê tevayî. Ji ber wê jî Em geşbîn ev miletê gotkare şehîda bide ew milete jî wê ille bigihê roja azadî û xweşiyê û serbestiyê ye. Em vê rojê li bîra xwe tînin ev rojekî giring e di dîroka miletê me de wextê hemî rojên bîranîna şehîdên me gelgê gelgê giring e wefadarî ji xwîna va şehîde re. Ev şehîdê di ber sêbera ala Kurdistanê de ser rêbaza Barzaniyê nemir Xebat û berxwedanî mikum wê bimîne berdewam, madem dijminê me, derdorê me, ev dewletên dagirker dixwazin me tune bikin, dixwazin me binpêk bikin, lê me xort û gênc hene xwîna xwe dirêjênin, em bikaribin bigîn wê rehetiyê, wê xweşiyê, wê azadiyê. Şehîd ne şehîdê mala xwe tenê ye, ne yê malbatê ye, ne yê eşîra xwe ye. Şehîd şehîdê Kurd û Kurdistanê ye, çi Kurdekî bi şeref û li ser rêbaza pîroz a Barzanî bê. Îro ev şehîdê halê kê şehîdê me temaman e. Em qedrê şehîda wê gelek cem me hebê ji ber em bîrin partiya me û qiyada me û hevalê me timam jî qedir dine vê va şehîdê hanêkê, vê xwîna hanêkê. Ev ê belkî tiştek girantir nîne ji xwînê. Em ho merd dibê di ber xaka Kurdistanê de ku ho karibê vê xwînê jî bidê cem ho arzan û xuya nakê cem ho. Ber vê de em timam jî dibêjin şehîd bi wekî dua nayêne windakirin, şehîd wê bimênin, wê bi dilê me timama de bimênin, wê bi tîpê zêrîna ve eyne nivîsandin di dîroka kurdî de, wê simbolek bê ji simbolê azadiyê û rehmiya rê ku pêşiya me vekê. Înşaellah em wê şopa ku wa dayî ser, ew rêbaza ku li ser çûn, em ê li ser bimênin weke aîla şehîd, weke malbata şehîd, weke Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, piyada xwe ve, qewaidê xwe ve, em ê pey şopa va şehîdê xwe bin ji ber ev şehîdê hanê kir ber ala Kurdistanê de, ber xaka Kurdistanê de, di ber erda Kurdistanê de îro wa xwe şehîd daya. Em ê xwe wa bibin, bibine daxwaza şehîdbûna wa ku em karibin rehmiyekê bibînin ser rêya wanêkê, em karibin azadiya Kurdistanê jî bidin û şehîd bê neyê ewilî be û neyê tarî jî be. Nazan ho dawa doza azadiyê dike ji xwe re û doza hurriyetê dike û alam ho werê hildan nav alê xelkê de di deverê mezin de weke Umem Mutehîde, weke Meclisî Emn, weke dewletê alemê de. Akîd wê xwînê jî bide û ew xwîna anê pê li ber mo erzan jî bê, li ber wê alê de, li ber wê xakê de. Pîroz bi ser we.